Belê temaşevanên hêja em bernameyeke din pêşberî we ne, bernama me Ger û Geş Erdingariya Kurdistanê dîsa digere. Em vê beşa xwe de jî hatine Bulamê, Bulam û Zebran. Em ê Zebranê nîşanê we bidin. Vira ziyareta Zebranê heye û aveke xweşik jî li vir heye. Em ê vê beşa xwe de Bulam û Zebranê tevahî bigerin. De kerem kin em bigerin hela Bulam cihekî çawa ye. Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş didome em me gotibû em Bulamê ne û niha Zergamê ne vira jî birêz şarederê Bulamê Mehmet Çaxan ba me ye piçikekî em ê ser Bulamê û ser xizmetê Bulamê û şareder û başxana biaxivin. Mamoste tu karî piçikekî em hatin Bulamê, Bulam cihekî xweş bû bi rastî jî hem dixwazî behsa Bulamê hem jî behsa xebatê xwe me re bikîn. Hûn bi xêr hatine. Em we re spas dikinê bi navî bila me, xelkê me yê bila me em we re spas dikinê. Bilam gundkî dîrokî ye. Yanê heme navê dere me avê dere me zikir qemeran wir bimînin wir hûyuk e eynî zeman de. Yani hetanî Bîzansê tere. Hetanî Bîzansê em ê dizaninê. Ema dîrokî hetanî 1500 ta dîrokî de em dizanin belgê xwe hene. Özellikle ê ki vergî hîngê dane, wê wexte vergî dane, ew qeyîtê Osmanlı de hene dîrokî ye. Bilam 1500 sal ber vê jî navê xwe dîsa jî bilam e. Ema tabî hûn dizanin va salê paşê işte özellikle 1960 şûnda DAIŞ kirine, kirine Pınarbaşı. Em taze ema miletî me bilam Wek mînanî navê Kurdistanê gundê wan gişk hatiye guhertin. Esmile bîye. Nüfusê me 3400 e ema hovîn zêde dibe. Miletî me goçber çûy özellikle çûy Edene, Derê Germ van wana de tê vê derê. Vira kimlik olarak mezhepsel olarak mezhepsel olarak Elewî û Sunnî tev yaşamıştın. Ê pir nüfusê pir Elewî ne, ê hindik Sunnî ne. Ama heta taze di olgê Elewî û Sunnî de îna tu sorun derneketine. Gê mînen bir hev yaşamıştın. Geçim olarak vira tütün e. Tütün ew dikin, geçimê xwe sağlam jî dikin. Hayvancılık ew mir va salê paşê işte çiya bar kirin dan, çiya boş bûn ew mir. Hewayê xwe yî baş e, ser ava sar ne. Belê niha em dixwazin piçikekî behsa vê ziyaretê jî bikî me re. Piçikekî ciyekî xweş e ji ber ku milet hatiye li vir seyranê dike û aveke wî xweş heye. Milet ez barim tê ziyaretê û ziyaret dike. Piçikekî behsa vir jî Vira navê xwe Zerban e. Zerban tabî efsane ye. Kes dîrokî de nizane tam olarak çi ye, efsane. İşte duyê özellikle vira keçikê heye. Keçikê demek pir baqil bûye ki eşîreta dane hev ve hev anîne. Ve ketê alxê hûr de eşîre hev anîne. Ser vê milet îk xewne dûne, îk îna dike, tê vê derê qurbana şerjê dike. Va derna şûne qurbanan e. Ser vir sond naxwin, kes nawe bi zêrbane. Ditirsin yani. Tirsik pir mezin de heye. Dest kilê îna dikin. Wekî din li Adiyamanê li vir û rintir tu der tunin. Xwevînê li Adiyamanê, li Meletiyê, li dera ê tên vê derê wan pîknê xwe bikin, rûnin. Ke em hatin şûnda jî, şarederê me hat şûnda jî va derre bere pîs bûn. Me yî teze rind kirine, temîz kirine. Malbat tênê li vir xwe re heya êvarê hem hênikê avayî hem ciyê wî xweş e. Tên seyranê ez bawerim. Tên seyranê rûdinin. Îk îstek dike qurbanê xwe şerj dike, îstek dike rûdine û ha dewam dike yan. Piçikekî şînahiya ew ê Bulamê zêde ye wisa dixuyê û hemû pêşiya mala zeviyên ew ê hene, titûnê hene. Piçikekî behsa titûnê jî bike. Yanî titûnê kes milet davêje ew dike piştre heqê xwe dikarin bigirin, difiroşine kê derê titûnê. Ça pêvajoyeke ça ser titûnê re derbas dibe? Na titûn zararlı ye. Belê. Bir sağlığı insana gerçekten zararlı maddeke ama li vê derê geçima insan sade titûn e. Çünkü arazi qıt e, hindik e. Herekî du dönüm, sê dönüm, pênc dönüm, îk deh dönüm xweyî zengîn e. Ama tütün taze kîloyê xwe 40,000, 50,000 wiha terre. Dest wê geçimê milet va salê pênc sal, deh sal in rind e yanê. Ê baş e. Vê tütün vê dere kes nikane ki ev bike. Kes nikane geçinmiş be. Tütünê vê dere radikin tüccar tên. Ondan sonra ê hûr kin. Ê ben işte özellikle li bölgê me, li gundê me Kurd, özellikle miletê me Kurdî vê tütünê vedixwe. Nana eya cara duyem Kurmanc tuş bîne bi vî tütünê qaçax pir bira pir venexin kemê bîne. Belê temaşevanên hêja bernama me Zebranê û Bulamê didome. Niha em hatin rastê cemaetekî hatin me xwest em cemaetê re biçikekî sohbet bikin. Hem behsa Zebranê me re bikin hem jî behsa xwe bikin hûn li vir çi dikin, ciyê seyranê ciyekî xweş e. Hûn li vir vê germê de xwe avîtiye hûn bêhna xwe didin ez barim. Lê kerem ke em pêşiyê we binasin hûn kê ne navê we çi ye piçikekî bira temaşevanê me jî we binas bikin. Boğliye Celika Viro bilama boğliye Celika Celik boğliye odiyo mone işte viro bilama viro ridin Pınarbaşı. Belê. Tu çi dikî em piçikekî te nas bikin. Em işçiliği rêzbar niyam qazanc mazanc em ez dikin em. Tarımdan emekli işte. Tu niha li vir çi dikî? Xwe li vir işte dinlenmiş dikinî, istirahat dikinî, yorgunluğê xwe li vir hiltînî. Ser ava sor û kêf. Ciya xweş e, hênik e, ava we sar heye, cemidî heye. Pir rind e wellahî li vir û rindtir tu nê. Apo em te nas dikim piçikekî, tu behsa xwe bike me re. Benî çi em îşçî nî işte rencbar ne em titûna dikinî, fasîla dikinî. Belê keke Abûzer piçikekî ew tu Tütünê jî dabêjî. Tütüne va Mesela tütünê tütünê ça yanî tütün heya ew ê ça hûn dabêjin tê şil dibe eşk dibe pişt re dibe cixare piçikekî behsa wê pêvajiyê me re bike. Ê fawrqa kî welatî hawa rind a sewê tütün a. Ça dibe tütün yanî ça dibe cixare heta wir. Olarak difiroşnê don don didin fawrîqe dike dikin ew. Hûn pêşiyê diçinin pişt re ziha dikin pişt re dine fabrîqê. Sadir diçinê şitil diwa şitil şitila donê dadininê vê care dixesînê pîj dikinê diçininê tîninê dikinê baskê. Em te jî nas bikin. Tu pêşiyê navê xwe me re bêje pişt re. Navê min Ogizer e. Ogizer e. He Abuzer e. Belê. Çima navê zêde kesan Abuzer e? Te ziyaret ke hem dûn qurban me Ogizer Xefalî ha zemana bere ê pir dive de dibin hin Mamûd in. Mamûd Hesalî, Ogizer, Mihemed mesela te dê a dive de eskîde îwan e. Teze niha dergiş dikine nava avan dikine. Hol dest wê Ogizer pir in vira. Yanî Abuzer navê ziyaretê tê. Ji bo ji ber ku ziyareta Abuzer heye li wir nav tên milet. Em no bê lênenê. Belê. Rind ho dibê lê. Peki tu hero tê Zebranê? Zebran cihekî xweş e tu. Xweş e, rind e. Rûna hem cêlik ya xwe îşî min li vir hewa ez têm ne bi xwe re newnim ke em germ ez bir têm cem hevala sohbet dikinî rû dinenî û konuşmuş dibinî ki bihûnî ki ya ew şoş ter. Apo em te binasin. Tu piçikekî behsa xwe me re bike. Mihemed e. Ew jî Mihemed e. Kerem ke apê Mihemed. Sağ olasın. Hûn li ku tên ha? Wala em Diyarbekir tênê em digerin em bernameyê dikişînin em dixwazin piçikekî we binasin hûn kê ne çi dikin em hevdu binasin. Ê rind e. Belê em. Em jî hez dikin ê Diyarbekirê wan vira ku konuşmeyê bikin ew bikin em jî pir lê hez dikin ê ew dikinê. Îşte em jî têne ber vî ziyaretê xwe re rûdinin ê ew dikinê. Ey li vî gundî me. Belê. Ê rind e, ê temîz e, ê delal e va ziyaret dik. Kita kita îşik kiriwa ki êk te sondekek tu sond boxi tu dûsa ewel pişe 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 wilar lo pişe kamera wilar lo hala hala lo pişe kamera wilar dere hon lo kamera poşta lo Tişt nabe tişt nabe. Kerem ke. Yalan nêrde burada yemin içmek yasak. Yani sonxwarin tune vira nikare. Sonxwarin tune va. Ke taze taze tu yani bare tiştê win hewin. İşte dizi ekî dikir, pezik ekî dibir. Malkeyekî vadikir tiştê wan hebûn. Kurmanckî bû. Ki te kiriwa tu son bixwe tu cîlê de tu mal nake. Ki te nekiriwa ew ki tu kirî tu kirî sonde here. Belê sohbeta xweş bû em ê piçkekî dîsa bigerin hela milet biraz seyranê dike. Pişt re belkî dema me çêbe em werin çayeke we vexwin. Tamam. Em ê em ê piçkekî bigerin pişt re. Selam aleyküm. Ay, merhaba dayı. Çay başi. İşte şükür. Merhaba pu. Merhaba gezdim. Keyfate çay. Şükür. Rahat bu. Rahatım hema tu sağ bî. Tu jî rahatî? Sağ bî. Me got em were piçkekî sohbet kin. Em nexweşin. Derbasî be. Dayê tu qet çawî dayê? Ez jî nexweş im, ez jî nexweş im. Ê tu qet wek nexweşa nasenî, tu ser xwe disenî. Li wek de bêm çi da? Tu çi dikî li vir? Tu hatî zerbanê çi? Xwe ser zerban ceke rûniştine loqma ma xwarê ser loqma bar dikin û ve bar xwene çaya dixwene. Zerban ciyekî xweş e? Arê qurbota ma re. Tu hergav tê yan teze hatî? Em hergav mola ma re vira qe em. He mala nêz e? He mola me. Bula me rûdinênê? Vira nêzik in qurbo, hem vir nêzik in. Ê tu qe behsa xwe me re bike, tu çi dikî, çi derbas dibe? İşte ê riwa çûyê rind derbas dibe qurbo, ê rind e qurbo. Te zarê xwe û neviyê xwe, nevî çirçirkê xwe devdorê xwe tov kiriye. Ê rind e qurbo. Çiqas in, çend hebin zarê te, neviyê te? Pir. Tu wana gişka nas dikî axirî neviyê xwe gişka nas dikî. Qalekekî min mekin, qala malê bavî mekin, êr bermedin nav dilî min. Çay başî. Tu çi dikî kêfa te çay em çayek te re sohbet bikin kerem ke apo. Tu çi dikî li vir? Em li vir kurikî hatine pîknîgê. Hûn hatine seyranê li vir. Me çay çêkir, me nan xwar. Lawkî me yurtmana bê. Noşî noşî can be niha ji ser kuçik çay çêdikî. Ere te çay çêdikime. Hûn jî vexwin. Em ê jî em ê jî vexwin. Hûn ku hatine? Em li Amedê tênê. Me got em werin Zebranê, em werin Bulamê hela çi heye çi nîne jiyana wan çi heye. Tu piçkekî behsa xwe bike. Bulame kurmancî ye, rind e. Zerzêrbanê rind e, avê Cihemiliyê sî ye, berketê heye, bîligê heye. Ara te xalo çan e? Xal wele işte. Giliyê te hene yan na? Na na î rind e min. Na tu gonca min kal. Alîkariya te dike îşmiş de. Na kal na ba xwe tune. Kul qêre kurik na ceman kul qêre me xwe. Ê baş e. Dewî jî baş e. Tamam. Em ê werin ça te vexwin dayê. Hadê xatirê te xwe baş bine. Ah keke min tim Hüseyno, lo gencî ayîn gerano. Ah pîrê min tim Hüseyno, lo gencî ayîn gerano. Bernama me ger û geş didome niha Apê Hüseyin cem e em ê tevahî wî re sohbet bikin. Kekê merheba ji te re. Em dixwazin pêşiyê pişkekî te binasin pişt re sohbet bikin pişkekî te re. Tamam, buyurun. Emra te, görüşa te, ser çavê me hatin, sağ olun, Allah razı olsun. Ku hatî li vir, li vir çi dikî? Ez li vira hatim ber ziyaretê. Em li Çîgê hatin vira. Vira me kirin nan xal falan filan. Tu çi kar dikî? Çi Walla îşê te karê heye? me rêncberiyê, çîfçî olarak em îşçî ne, îş dikine. İşte em bêçare mağdur in. Yani bizden olan em ê rind dizane ke em ê mağdur in. Çünkü. Tüm medeni kültürü me em rawine vir de em ê tim baskı altında ne. İşte tim tim işçi ne. Yani olacağı dünya jî hani kêf zevqê xwe dikin em hay jî ezilmiş dibin. Çi ye yani em ça ezilmiş dibin? Çi dibe? Çi tîne serê me? Zorluğa dikişîne. Tün neden? İşte em ê kurmanc in. Boşta sucê me gir ke em ê kurmanc in. Em kurmanc in, zimanê me kurmancî ye yan jî kurdî ye. Kurdî ye. Em ê vî gê vî sixintiye de dikişîne. Em ê va îşkencene û gê va radibirine. İşte hala hesabê dunyê. Spas dikin em jî ji bo sohbeta te. Belê temaşevanên hêja gera me didome. Niha em hatin bûne mêvanê apê Dogan û dayika Zakîne. Em ê piçikekî ser bûla me wan re sohbet bikin. Ez dixwazim pêşiyê apê Dogan dest pê bikim. Apê Dogan bira hem xwe me bide nasîn hem jî behsa jiyana xwe piçikekî me re bike. Apê Dogan tu fermo kerem ke piçikekî behsa xwe me re bike, behsa bûla me me re bike. Wasa bilomê li te re bikim, bilomê tu li min re te re zanî. Ê tu bike bira temaşevanê me jî, sêrciyê me jî hîn bin, bûlam cihekî çawa ye. Ez yanî ez piçikekî dixwazim tu piçikekî behsa xwe bike. Tu çi dikî bûlamê, jiyana te ça derbas dibe? Başta çiftçî me yene, bûlamê de çiftçîligê dikim. Soy sopa olarak em bûlam halkı gi akrabalık bağê me ye. Bûlamê de, bûlamê ê rind e. Bûlam ez barim zêdehî kurmanc û elewî dijîn li vir ne wisa? Tu jî dedeyê ez barim te dixwazî piçikekî behsa wî jî me re bike. Bûlamê elewî ye. Bûlam halkı hepsi Alevi değil bir mahallesi Sünni kardeşlerimizdendir. Tabii ki Alevilik, Sünnilik problemimiz Bûlamê tune ye. Kesinlikle tune ye. Ka işte problemê Alevligi, Sünniligi kendini bilen için, insan için, ben insanım diyen için nerede olacak bu problem ki? Ama 21. asre de yaşamıştı bunu. 21. asre de Alevlik, Sünnilik problemi devam mı? Piçkekî ez dayika Zakîne re jî biaxivim piştre ez te vegerim. Dayê qet tu çi dikî? Tu piçkekî behsa xwe me re bike. Heme rınd ni heme xweş ni ho yo bare işte cızo cefo wu qazanc bu iş bu wu. Cıza cefay te çi ne axirê rojanê? Tu çi dikişînî qe? Mı daw bi desto dıkyo mı non bi kinc bi desto dişuştin û ma heqîb dida ser piyê xwe em diçûn yoziyê ma cirî dibir bin biyê diniştin ma non xwe dixwar û rodê wî şê xwe dikir û. Berê xweş bû yan niha xweş e? Berê xweş bû, berê saf tezey safoyê berê jî xweş bû. Tezey safoyê berê jî xweş bû. Niha çi dikî tu dewar mewarê te heywanê te hene tu wana dikine yan bostan mostanê te? Min helê mêz dikim ez ê bûstanê xwe mêz dikim ez ê tornê xwe mêz dikim bûkê min keçikê min ê hene yoziyê dişixul ne. Tornê te zaf in? He zaf in şükür. Çend heb in? 4-5 ke hene şükür. Lê giya hayekî tene ne. Peki qara te apê min ê Doğan çane? Rind e. Maşallah rind e. Qe neqiyê te nake? Xwe kêmayê wî me nade. Neqiyê te nake? Na, î rind e. Qet tu çi dikî bûlamê axirî cînar mînarê te? Cîranê min jî rind e. Kêfa te, gera te tu qet dertê digerî ça dikî? Îcaw kir xweş bûn, nexweş bûn, cêz bûn, bûk bûn, dawet bûn em diherinî. Îcaw nekir em nornî. Ev kofiya serê te çi rengîn e û te morî morî lê dane û kirine û Kofiya bare ne bare zêr tê de altûn pir bû teze tune. Niha zêr tune ne. Sala teze poç pûçin tişt tune. Bira apê Doğan te re bistîne zêra. Ew e bare ew işte yo bare em ê dihonîn niva em dibîn em niva ye bare ne. Gotinên ewa hene gotinên mezina hene gotinê berê cimeta hebûn gotinê elewiya hebin wan tişt hebin wan me re bije. Kembînî qereqolê teze bûne, hikûmetê teze bîye, mahkemê berê teze bîye, yo berê büyüklüğê berê önderê berê tiştkî hona îhtîyac yanî qereqol û mahkeme û wezerna dawir nadibirnî. Gid îçî hev dida hal dikirin. Kendi aralarında hal ederlerdi. Yanî mezinê cemaeta ew hal dikirin ne wisa? Hewcedarî dewletê nedidîtin piçkekî sîstemekî anarşîst bû jî. Ê tabî teze ki nemînanî barê ye. Teze gelenek jî değiş bûne, urf adet jî değiş bûne, anane barê jî değiş bûne. Ê tabi ki em ê li eskiyê barênî ka en azında işte 70, 73 yaş yaşamışımdır. Belê temaşevanên hêja me sohbeteke xweş dayika Zakîne û apê Doğan re kir. Bernama me ger û geş didome. Bernama me ger û geş didome, em bila me digerin, em hatin qehwekî germê de Cemaetê xwavîtiye bin siyê bêhna xwe vedidin. Me xwest em piçkekê cemaetê re sohbet bikin. Apa em dixwazin te dest pê bikin. Tu em hem te binasin hem tu me re piçkekî behsa bila me bike. Delwey razî be hûn bi xêr hatin nefa hatin ser çavê me. Bre va destê min da be dixwazî. Ere hûn ê re newne em vî welatî gir bûnê welat kirin de welat ki wa vîrdim delava welat ki misafir sabiye welat ki bîlig e welat ki temîz e. Em li gor razînê Xweda pêxemberê li gor razî be. Xweda şane dewra wan dû dirêj bike. Xweda yaşamîş ke dewra wan ke vêde. Xweda bîlî ke vêde rindî ke vêde. Va gidî me raward zemanê xwe de. Me ez neçarê jî dî, me zengînê jî dî. Em çû bi linga çûnê Adiyamanê jî hatinê, em çinga çûnê Meletiyê jî hatinê. Me va gidî. Me gidî derbas kir. A niva jî extiyar bûnê salê me ser heftê ketine. Axirî extiyariya we ça derbas dibe li vir? Hûn çi dikin? Serre tune. Serre tune işte terê nav titûn ha nav fasîla cem hev rû denê konuşmê tev Hûn debara xwe bira çi dikin? Zêdehê ez barim titûn heye ne wisa li vir? Debara me titûn e. Malcilixê û tune. Tu ji di tune işte malcilixa me titûn e. Ew ji du sê sal dest miletê xirab bî. Îlac dikin ji hin dowê hin nowê. Titûna vir bi nav û deng e jî ez barim ne wisa baş e yanî. Pir baş e. Ki biwe baş e newe jî çavê me gul titûn. Îsal titûn çan e? Îsal baş e yan ne? Wela got me hinê rind in û hin jî xirab in. Nexweşî tê de ye. Gübre dikin îlac dikin. Ji bo titûnê çi çi baş e yanî titûn çawa baş dibe? Baran e, tav e? Wela titûn germê baş dibe. Germê baş dibe. Baran zerar e pêro. Wekî tu germê yî rind o îşte. Sa ek cara ji duwê ek cara no. E baş e em piçkekî hat cemaeta din re ji xeber din apo tu piçkekî behsa xwe bê min re bikî. Xêr hatine ser çavan hatine Xwedê wan razî wa kin hatin o madina xa mara bîrgiya ma dikina lê bîrê mo ê xwe dê ma a yaşê me hatiye şêş pênco Hetanî ke îşte a va tutnî ma ke rowa du zehera neçarîya barê biskine. O sona tim tutnî ma para bike yasax newa yani gelirê vî welatî barê paz bû. Teze ji tutûn in û wek dinê geliro ma çi îşte tuştî ma tine wek di jamirin de avê ma sor e Welatî ma yê rind e û misafirperdan e ya misafira hez dikin û xwedê kêmî misafiro nade û bo bo wek day bêre çi bişore ma vanan e û co ke cewab. Tu çi dikarî me re bêjî kêkî? Wela em sifte hûn bi xêr hatin, ser çavê me re hatin. Xwedê wey razî we. Özellikle kanalınıza teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Ecora ma bidinî bo. Ha. İşte gelira ma vêdare jî Abzer amca got işte tütün e. Tütün bûsa gelire me rindek. Tütün nevasa işte mîne bare. Xêncî tütünê tişte tune axirî zeviyê we, gihayê we, nanê we, cehê we. No ganim ciha tişt van darı yetişmiş no işte vira araziye qeta kema ho arazi kema arazi nedeniyle tişt vê dare pir no yani boğasa tütüne og new milleti vê dare tabi kirişan dibe. Tu şunkan bişxolin jî tenê. Ondan dolayı işte tütün boğazı rınd ba. O var yok ama işte tütüne eğer tütün busa e rınd ba. O tütün nevsi tiştî kem dest xwe bovnê tenê. Kekê tu dixwazî me re çi bêjî? Öncelikle em xêr hatine nafa hatine. Bulam hakkında da hevala zaten iyice bê gotine gotin. Bisi solki ber vike ve welatî me özellikle hayvancılığı yoğun bu. Bayağı uçay me zengin bir kaynağı vardı. Tabii millet eğitime yönelmiş bu. Her evde de üniversite mezunları var. Pırıklara var için. İşe zor çeştin. Millet rahat yemezdi ki abi. Rahat yolda para kazanmayı düşünmüştü ona. İnsanlığı xwa, birliği xwa, margı xwa bayağı ye. Cenaze kil duavat ke pır biligin. Ortamı xwa pır xwaşa. Misafirperverliği xwa belki Türkiye çapında bir ba. Belki perişan vere yardım edikin. Siyasi konusundan özgür irade xwa kullanmıştıkın. Yabancılar vatını baş tacı dikin. Yani kısacası belki Türkiye'nin en demokratik ana temeli bura diyebilirim. Türkiye'nin en demokratik ana temeli bura diyebilirim yani. Yani tu dibêjî herkes bi xweşî bi hev re nêz dibe Elewî Sunî. Hoş ortam. Aşık derler yani. Hem demin ki filanca işte şu işe aşıktır gibisinde. Vaların bacı hoşgörüye aşıktır. Bra. Hoşgörü targır vedareye. Me cemaata xwe re sohbet kir û gera me Bulamê didome em ê niha Bulamê dîsa bigerin tevahî. Belê temaşevanên hêja em bilûmîne em rastê dawetekî hatin niha dayikekî me cem e em ê dayikê re piçikekî ser dawetê sohbet bikin. Dayê merheba ji te re. Merheba. Tu çawa yî tu baş î? Saxê te tu çingî? Wele ez jî baş im spas tu hatî dawetê. Piçikekî behsa dawetê me re bike. Daweta kê? Ya lokî birayê min e. Piçikekî behsa daweta bike me re. He. Daweta berê bike, dawetê niha bike. Daweta nizanim ke bêm ke. Daweta bere. Dola dêxistin. Pa şarjê dikirin. Nan name zav dikirin. Meriyê xwe gide hatin. Bûk li hesp siyar dikirin. Şoşbonê xwe rahêle dike sere hespê re digirt. A sorg digirtin ser bûkê. Bazne bûke dibirin zavê re. İşte gi dikirin, pa şarjê dikirin. Kêf û zeq û dol bû, dawet û gi dikirin. Dawetê niha çan e? Ha? Dawetê niha çan e? Dawetê niha jî ser re dole dexistin. Aya bare, ê niha ne. Ê niha jî rokê xelata bela dikine, ê rokê têne donkî xwe dole dexine û ê terine. Dawetê berê zêde dikişandin, çend roj di hebû ne? Zêde dişandin. Meriye bare qîmetli û gi dikirin. Avê bitire jî em nizanim. Ê baş e, sax bê, spas dayê. Niha du hev apê me li vir in, em ê wan re piçikekî sohbet bikin. Apo merheba ji we re. Em pêşiyê we binasin pişt re. Hûn kê ne navê xwe me re bêjin pişt re. İbrahim Büyükşahin. Belê ser çava re. Düzgün sahibi. Navê min Şêxo Çetin e. Belê. Elçigî hatim. Belê hûn xwediyê dawetê ne wek mînanî ne wisa. Em ê xelat didin e. Bi xêr be daweta we piçikekî behsa daweta xwe me re bikin. Xwedê li we jî razî be. Nefali bike. Piçikekî behsa dawetê me re bikin. Dawetê li van dere çan in yê bilûmê dawetê wan ça çêdibin taybetî wan çi ne? Dawetê me işte e bereva bir benzerliği vardır tabi. Bunu ayrıtamazsın. Kurmancî bêje dixwazî bernama me kurmancî ye. Dawetê berevê nov neyêkin. Ê nov berê değişik ne berê lê norintir bû. Dur de dole dexistin, sêr de dole dexistin, taze jî donkî lê dexin. Yani hemen hemen millet hev di nov ne. Gene de her şey güzeldir. Yê niha hema rojekî de diqedin ne wisa? Dawet. Çutur rojekî de diqedin yê berê wisa nebûn. 4-5 roja diçû. Ne erê doğru ye. Tu dikarî dixwazî me re Hûn serçavê me re hatine, hûn xêr hatine. Berê berê du ro du şeva dawetê me dewam dikirin. Ê niha jî rind e, eyn niha jî rind e ca mîna bere nene yani. Zanî? A dîsa jî ê rind e, xweda şola vê bilîgê bere berdixê bi me de. Ma re jî yardım ke, we re jî yardım ke. We re jî em teşekkür dikine. Merel pişê gehere. Yani dîsa jî ol vê Boyun eğmeyeceksin. Baş e hûn we destê hev daye destê xwe hûn xwe re digerin dawetê de. Ba dostê minî bav kolan em bûne dest Hûn hevalê hevê berê hevalê hevê berê ne baş. Hevalê hev berê ne. Pir hev de hez dikinê. Nerê. Saygımız var. We qey zû da hev dineytiye weha destê hev girtiye. Ruta hev de ne ne rüyetini bir sama havası hev. Biz eski insanlardayız. Biz sonra bereni. Hem taze berem ruke çuni tekele. Ekisper mara guku. Ku çima yanlış yedikine. Ma unu ma yanlış nekri. Govara de ma dango 4 kilo bikirin gova 8 kilo kirine. Ma ma nizone. Gova ser meriye bere namus üzemidin goaze wa afkım. Meske wisa meriyê bere. Em hewaseyê bere ne. Yani sozê merivê berê baştir bû. Ha baş. Bere baş. Dîsa rinde, dîsa rinde. Ê niha jî rinde, ê rinde. Sonunda mere her şey boyun eğmeyeceksin. Belê. Rast e. Ê rinde. Hadi çi be mere ve qewul bike. Em spasî xwe dikin bi xêr be daweta we dîsa vê gav xatirê we. Belê temaşevanên hêja bernama me didome. Ser çavê min ser serê min. Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş didome em Bulamê me Bulamê ne niha em hatin ciyekê virê înşaatê çêdikin ez barim mala taziyê çêdikin hevalê piçkekî ser vê înşaatê me re biaxive. Kekê tu dikarî piçkekî behsa mala taziyê me re bikî? Ha Xwedê li vî mêrkî razî ye va mêrk te hat ixtar em ew te taziyê dikê ma re çekê got ser serê me. Mêrik va taziyê re ma re çekir vê dere vekir ay wir jî lê ayê xwe diçixin îşte va du mane dest pê kiriye. We vir du meh dest pê kiriye hûn ê kîngê biqedînin? Tek rû dê biqetînin va sax kiriye gî berhev de xistiye Xwedê lê razî ye mêrik. Gunda taziyê mala taziyê ewil ev e ne wisa? Evet. Berê tune bû. Na berê tune bû. Belediye başkanı va li ma re çekir Xwedê lê razî ye Mehmet Çalxin va ma re çekir belediye başkanı teze em lê razî ne Xwedê lê razî we. Ji we jî razî be. Spas dikim. Nabikeve hay nabikeve batil bêdera me dikeve Nabikeve hay nabikeve sirtêl sivdera me. Bernameya me ger û geş Bulamê didome. Niha zêdehî em Bulamê ger re axivîn, zêdehî debara xwe titûnê dikin. Me jî xwest em tikekî ser titûnê kekê Ozcan re biaxivin. Hela titûn tiştekî ça ye, ça çi astê de ne, çiqa kes titûnê bi debara xwe bi kar tîne. Kekê Ozcan tu karî piçkekî behsa titûnê me re bikî? Teze titûn li vira Ê va sodire de ber dihere bit danin. Sodir miha ke miha nîvke de bi îlacê yanê îlacê ji davinî ji destê kufkî newe xiraw newe. Tûtûn tînin vicarek ber dihere tam hat qiwamê xwe şûn de qiwamê we ra were ê xirab biwe. Belê qiwamik xwe heye ke gir bû şûn de ê yazîye bajon vicarek yazîye baj ajot şûn de xet hene yanê xet motre em xeta lê dexinî tûtûn tînî xeta de dadinî. Nodrî tam nodrî Aşağı yuxarı pênc rû barjîr pênc rû barjîr ê were çinînê. Em ê biçinî banê mal hişk bikinî. Vê care bare tekel hew. Tûtûnî eyax yanê tûtûnî eyax derken tûtûnî isqerte yanê î genî dikirin sê ciya. Tûtûnê ne baş dixistine sê ciya. Ê ne baş tûtûn dikirin sê ciya rind î normal î ter rind î ter genî mador tekele î dijî qere duzan difirotin. Al wîrjiyê vi tûtûnî hene. Al wîrjiyê xwe tê dowa hûr dike dowa difirşe. Em difirş em difirşine ol vîr jî ew ji dê hûr dike qe piyasê çi firot. Ti piyasa vi tutnî tune. Qere duzene. Tişkî rû. Tişkekî karê we şans e êdî. Karî ma şans e. Eger ki we salê para kir çunkî erdê virê qisitli ne. Herekî ter pir ter pir lê dikeve sê dönim in. Bîlemedim çar dönim in. Ê zatin çar dönima çir di wê zilî dikevî, îlacê dikevî, av dan perê avê ne. Dhananî viye, kolanî viye, îşçîlixê tutnî ma jî nemîne welatay. Zehmet e jî. Zahmetî vira, î vira benzemişî dera nawe. Zahmetî dera kêm e. Ew ne dha din ne duruçikî ne done. Îşçîlik yox. Peki ji bo tutûnê çi baş e? Yanî av baş e, germahî baş e, roj baş e. Ça tutûna baş kê derê çêdibe, ça çêdibe? Vira qeza Celiko ye. Celiko jî baxlê Odyaman e. Taze vira Odyaman tutûnî jî tê xwendinê, Çelikan jî tê xwendinê. Genel tûtinî yane şûna tûtûn bilam e. Navî celika te xwendine yerdimê bilamê pir e. Ferqa vi tûtinî ti tûtûn vi tûtinî nagirin ew jî di hewa û avê de tê. Kî we çinî tûtûn pişt re çiqas demê de eşk dibe tûtûn hûn radixin ez bawerim ne wisa? Tûtûn tûtûn em ê cake li bihanê dare de çulî bin lêkinê bihanê mal hişk bikinê bifirşinê dare li bihanê we. Du wê vak ewa ma hişk Çend roja de hişk dibe? Ewa boxlê hewa sê rê de hişk diwe. Sê rê de hişk diwe, sê rê şûn de jî çar rê mor rê jî dikî kursî demê xwe hiltîne tu hûr dikî. Ewa ne sûrin e. Î dî li malê me hoyî, î di banê ji me hoyî. Ew jî gî yekê cakê re bi dosê tê çinînê, donê mal bi kêre tek tek çûlê ayirmiş dikin, dikinê sê cisna, ew li çatiyê de sê cisnin, li hûrkirinê sê cisnin, Li kêre gec sê cisnin. Gorî wî perê wî jî diguhere fiyetê wî. Farklı dibe. Tabi farklı dibe. Ê baş e em spasî xwe te dikin. Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş li vir dawî bû me vê beşa xwe jî bilûm we da nasîn em Semsûrê bûn. Heya bernameyeke din bimînin nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.